di nav demên herî zehmet, ji nav kêliyên dîrokî û ji bilindbûna çiyayan li heng û qehreman xwe didin der. Ji ber ku ji nav dilê vê xakê bi hezaran cangorî welidîne. Mirov dil nade li ser van kêm binivîse. An li hemberî van kêm bimîne. Ev zarokên herî bedew bûn ku dixwastin jiyanê jî weke giyanên xwe pak û azad bikin. Keç û lawên herî wêrek bûn ku ji bo welatek azad biryarên mezin dabûn. Şehîdên doza azadiyê navê xwe nexistin rûpelên dîrokê. Ew bixwe ew rûpel çêkirin. Ew bixwe ji bo ku dîroka gelekî bênivîsandin bi fedakarî ketdan û di oxira vê da canê xwe jî feda kirin. Li Rojava jî ev pir baş hatibû şênberkirin. Şoreşa jin û gelan heyf û tola hezar salan bi êş û azar derbas bûne hildan. Bi keda canbaxşên welat henase êdî bi rehetî hat kişandin. Demên tarîtiyê qediya, dema hesab xwestina ji serdestan hatibû. Jiyan êdî rengîniya xwe nîşan da. Li ser vê xakê şervanên YPJ û YPG tekoşîna serdemê bi hemû birdoziya xwe dest pê kirin û meşandin. Heya ku şerrê serfirazî û rûmetî nehat meşandin, baweriya bi azadî û serxebûnê çênebû. Encama ked û bedelên mezin yê YPJ û YPG bûn bîr û baweriya geleke li benda rojên azad. Bûn siber rojeke bi ewle ji zarokên welatê xwe re. Bûn mîsogeriya xilasbûna zilm û zordariyê. Li gel tekoşîna bi israr a ji bo azadiyê neyar dev ji hovîtî û dagirkeriya xwe berneda. Bi armanca têkbirina vîn, bawerî û hêza gel û şervanan her tiştê xwe seferberî pêkanîna qirkirinê dike. Li ser şoreşa azadiyê û li ser şoreşgerên welat bê navber êrişên giran hene. Êrişên ku dijmin têda dibêje wê armanca we ya welateke azad pêkan nebe. Her roj bi ser vê dozê da tê. Elbet ev nabe sedema rawestandinê. Berûva jî wê hîn zêdetir israr û hewildanên şervanên vê xakê bilind dike. Her carekî ku êriş çêdibe, girêdana bi doza azadiyê ve zêdetir dibe. Di dîroka Rojavayê welat da jî bi sedan, destan û çîrokên biryarên mezin pêşxistine hatine jiyîn. Bi hezaran şervan di van destanan da cihê xwe girtine û di rêya ronahî û rojhilatiyê da bûne rêwî. Qereçox bi dilnimiziya xwe û bi bilindbûna xwe bibû hêlîn û wargeh. Di nava bedewiya xwe da evîndar dihewandin. Li ser bejna wê eşqa birûmet û pak xuya dikir. Dema Qereçox tê gotin segna biheybet ên şervan û fermandarên YPJ û YPG tê bîra mirov. Dibêjin Qereçox dilgermiya hevrê Ararat cûdî tê bîra azadîxwazan. Ken û rûkeniya şîlanan carekî din tîne ber guhên mirov. Hevrêtiya pak ê her du canbaxşên welat Zîlan û Baqî bi kedê têne qişandin. Hewreyên weke Sozdar, Rustem, Rêvan, Nûda, Ciwanî û bedewiya evîndarên ku di çavên wan da tijî hêviye tê dîtin. Nayên ji bîr kirin û di dil û mêjiyên gel û hevreyên xwe da her dijîn. Asêbûna Kobanî ji welatparêziya Şirnax û ji kevnariya Mêrdînê jî hevreyên weke Awaz, Bahoz, baweran dibin ronî û dibin dilsozên ax û gelê xwe.
ku biryar dabûn wê heya dawiyê li ser vê rêyê bimeşin û têbikoşin. Ji ber ku em xwedî fermandarên weke hevrê jiyan û rostemanin. Mîsogere wê azadî û rojên serxebûnê bibin para me. Ji ber em hevalên hevrê destan, arjîn, devrîm, nêçîrvan, heqî û elîşêrin. Mirovên herî paqij ra hevrêtiyê dikin û em rê û tekoşîn û şerê van ji bo rûmetê didomînin. Di kesayetê van hevreyên me yên şehîd de bi hezkirin û nirxdarî şoreşa Rojava tacîdar dibe.